Şehîd roja me helat, Berê xwîna te azadî xelat. Mizgîn ey şehîd roja me helat, Berê xwîna te azadî xelat. Li ser giyanên pakrewanan bi rêzgirtin em ê rawestin. Şehîd pêşengê şoreşa me ne sax in ti carî namirin. Ji bona em şexsê şehîd Elî û şehîd Mezlûm hemû şehîdê Hereketa Azadiyê û hemû şehîdê Kurdistanê em bîr tînin bejna xwe bi hurmet ber wana ditewînin. Dijminê me gelî welatparêz e, gelî gelê Kurd. Dijminê me Erdogan îro ji hemû roja bêtir êrîşê xwe yê herî dijwar ser Çiyayê Azad dijî gerîlayê qehreman Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê li her derî êrîşê xwe xurt dike, dixwaze bi hemû derfetê xwe êrîşê xwe dijwar bike. Ema em jî. Em jî soz didine gelê xwe wa şervanê me yê azadiyê, gerîlayê qehreman ku bostek ji xaka Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê nemaye, kar û xebat û xwîn nedaye û şehîd neketine. Gerîla ji bona gelê Kurd hemikî hatiye, ne ji bo hereketekî, parçekî yan ji bo çend. Bajarekî. Gerîlayê qehreman ji bo gelê Kurd soz daye ji roja pêşî û heta yek jî ku nemêne tîm kir berevaniyê di ber gelê Kurd hemû kî dikê. Bo her kes jî zanîbê banga me ji hemû gelê Kurd re heye bi taybetî hemû hêzên Kurdistanî. Dewleta Tirk got dinya alem hemû jî dewletên navnetewî hemû dinya got kîja parçî dî jî bê bêjwere Kurdistanek wê hikûmeta AK Partî Erdogan ti carî jî qebûl neke got tena xwe jî mabê. Bira gelê me nexapê pê re ev îro Erdogan siyasetek taybet kê. Şerê herba xas dike dijî vî gelê ayê qehreman ku ser xaka xwe jiyan dike berevaniyê di ber de dike. 17 xort û keçê Kurd nûhatî ku berevaniyê bo gelê xwe û xaka xwe de bê çi çi ecêbê di tarîxa dinyayê de ji ber kî wilo çênebû dîmen her kesî ji dîtin. Ti kesî jî şermezar nekir. Ka hiqûqê însaniyetê, ka hiqûqê mafê mirova. Kî zanê ber ku heval wê dê rûniştîna tena xwe dimeşin difîm kirin. Ew sîxur kesê xwe firotî bî çend qurûş pere ji bona dijmin gazin jê nabê. Ti car jî em dijmin gazin jê nabê em gazina jê nakin. Ew şer dike em jî şer dikin. Şerekî wê şerê bêexlaqî yê me yê me şerê bi exlaqî em dikin. Em berevaniyê li ber xaka xwe, kerameta xwe, şeref û namûsa xwe de dikin. Lê banga me ji gelê me heye. Gelî gelê welatparêz, gelê hazir. Gerek em hemû asayîş bin îro pê de û berê niha jî me gotiye gerek em 12 sal em hemû asayîş bin. Hemû çavê me vekirî bê. Em yekî şubhe lê lê bikin kî bê bire bibê. Em hemû alîkar in bi hevdû re. Em sîxurekî ji nav xwe de ew sîxur jî divê hesabekê esîr dêrin. Pêşa vî gelê ha hesab dêrin. Eva valana çi zembê wana tê hebû ku xatire çend qurûş pere ew keseyê gemarî bêexlaqî bêterbiyet sîxur çend qurûş pere. Em sersaxiyê ji malbatê her du şehîdan re dixwazin, Heval Elî, Heval Mezlûm, ji vê tê heta Bakurî Kurdistanê, sersaxî ji bo gelê hazir hemû kîram, sersaxî ji bona gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Û em soz didin ka malbatê şehîda, soz didine gelê xwe, rêberê xwe. Ew rêberê heger me hinek însaniyetî û heger hinek mêranî û hinek hinek rastî jî û exlaq jî me dîtibê, ew jî hemû tehm û emeka rêberê gelê Kurd Rêber Apo ye. Em careke dî sersaxiyê ji malbatê şehîdê re dixwazin, ji hemû gelê hazir re, ji malbatê her du şehîda re. Hemû hevalê wî nakê ku vê derê hazir kar û xebat bi hevdu re dikirin em sersaxiyê ji wan re û rêveberiyê wan re dixwazin. Em careke dî Kemalbatê şehîdan soz dine gelê xwe, hemû şervanê xwe ku em gavê paş de navêjin û em destê xwe hemû ji dêr ser demîr û ojdanê xwe de hemû muesesatê xwe de em dilekî rehet pêşwaziya gelê xwe bikin mekatibê xwe de. Ew mekatib jî ew kar û xebatê ku dûr de dikin hemû keda va şehîda û te'ba van hevalê me ye. Careke dîtirê em bê şehîd namirin. Bi navê karkerê şirketa Cezîrê. Em dibêjin bera serê malbatê û hemû malbatên şehîda bera serê we sax be. Şehîd Elî Şehîd Dogan. Rastî jî em çiqas ser şehîd biaxivin û gotina bibêjin em ê nikaribin heqê şehîd bidin. Yanî ziman disekine dema qala şehîd dibe. Şehîd encex em heqê yê bidêne em şopa şehîd bişopînin heya dawî. Em wê şerê karin bêjin me hinek ji heqê şehîd daye. Bi rastî jî ev ne cara yekemîn ku dewleta Tirka van êrîşê hovane tînin li ser gelê Kurd ne tenê Rojavayê Kurdistanê wek heval berê ana anî ser ziman rastî hem li Bakur li Başûr Rojava dewleta Tirka bi navê irhabiyetê êrîşa tînin li ser gelê Kurd û Kurdistanî ne Kurd tenê. Çi kesê ku bi navê biratiya gela ban dike ew jî ew felsefa serokatî li ser xwe qebûl kiriye, biratiya gela dixwaze îmha bike. Bera dewleta Tirk baş bizanibe her yekî ji me şehîd bixîne wê deh têkevin dewsê. Em ji rijandina xwînê natirsin. Wek ku serokatî dibêje dibê ez rijandina xwînê natirsim. Ez tirsim ku xwîn bisekine. Û wê xwîn nesekine heta ku miletê Rojhilata Navîn ne tenê Kurd, gelê Kurd û Kurdistanî azad bibe. Û carek din jî ez sersaxiyê ji malbata şehîd heval Elî û heval Dogan û hemû saziyên malbatê şehîdan e û hemû gelê Kurd û Kurdistanî re ez sersaxiyê dixwazim û ez xwîna van şehîda ji vir heya Îmralî bi Serokê Netewî Serok Apo pîroz û bimbarek dikim. Her bijî tekoşîna gelê bindest, her bijî rizgariya netewayê Kurd, bijî Kurd û Kurdistan. Gelê welatiyên me, welatparêzên birûmet, Gelê heval û hogirê Şehîd Elî û Şehîd Mezlûm, em xêrhata we teva dikin. Em dibin ser ser û serçava hatin, hûn bi xêr û silamet hatina vî cihê pîroz, goristana şehîda, hûn ser ser û serçava hatin. Bi navê malbata Şehîd Elî em spasiya we teva dikin, miletên me, pismamên me, heval û hogirên şehîda, malbatên şehîda, dayik û bavên şehîda ê ku hûn ji hemû bajarê Rojavayê Kurdistanê hûn li vê dê hazir bûna, pismamne me ê ku ji Dêrikê hatin, ê ku ji Hisiçê hatin, Bi çende kîlometra ji dûr hatin ji bo di van merasîma de hazir dibin, em spasiya we teva dikin. Wê serkeftin ji bo vî gelî bê. Bijî Rêber Apo, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Nav û paşnav Elî Oz. Navê dayikê Eyşe. Navê bav Ebdî. Cih û dîroka jidayîkbûnê Hezex. Cih û dîroka şehadetê Qamişlo 24 ê heyva deha 2022. Nav û paşnav Mazlûm Tunç. Navê dayikê Ozgur. Navê bav Wehîda Danîn. Cih û dîroka jidayîkbûnê Çewlik. Cih û dîroka şehadetê 24 ê heyva deha. 2022. Şehîd ew in ku meşaleya serhildana pê xistine û temsîla wê dikin. Ji bo vê jî erkê me ye ku em mafê wan neçewsînin. Ji ber xwîna wan ne erzan e. Şehîd xwediyê dilê pak û zelal in, ew in yê ku têgihiştin heqîqetê û xwestin pêk bînin û ji bo pêkanîna wê xwe feda kir. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Sond dixwin xwîna we ey şehîdê bêmirin!